ئەو کات و هەموو کاتێکتان باش، بیسەرانی ڕادیۆ دەنگی گەل، بە بەرنامەی دەنگی شیلان جارێکی کە هاتینەوە لاتان. من هەورین جەنگاوەر، پێشکێشوانی بەرنامە. بابەتی بەرنامەی ئەو هەفتەیەمان شەڕ و ئاڵوزەکانی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست، هەروەها هێرش لەسەر ڕۆژاوای کوردستان. بۆ ئەو مەبەستە میوانداریمان کردووە لە هەڤاڵ دیالا ڕۆژهەڵات، دەستەی فەرمانداری هێزەکانی پاراستنی ژنانی ڕۆژهەڵات، هەپەژە. هەڤاڵ بەخێر هاتن بۆ بەرنامەکەمان. ئەمیش زۆر سپاس دکەین بەخێرهاتنەوە دکەین. زۆر سپاس هەڤاڵ. سەرەتا با لەو پرسەوە دەست پێ بکەین هەڤاڵ دیالا، کەوتنی ڕێژیمی 53 ساڵەی بەعس بۆ ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست چ دێنێ، هەروەها چ خەتەرێکی هەیە بۆ ڕۆژاوای کوردستان؟ د سەری دهانێ ئەم هەموو کۆنها هێزên قەسەدێ و یەهەپەژ و یەپەگێ لە ڕۆژاوای کوردستانێ دە ناوە شەرێکی پر دژوار دەنە لە هەمبەرێ هۆڤیتیا کو تێتە مەشاندنێ ئێرشی کو لە سەر ڕۆژاوا هەیە دە ناوە شەرێکی پر دژوار دەنە و هەمان دەمێ ملەتێ مە بەڕاستی ژی پر پر قڕکردنێکی پر جدی لە سەر هاتە مەشانێ و بەدەل دان. ئەم د شەخسێ وان دە هەموو شەهیدên شورەشê bi bîr tînin û bejna xwe li ber bîranê wan ditewînin. Elbette hanê rejîma Baas 53 sal li dû xwe hişta sinda. Mirov dikare vê bêje. Rejîma Baas aslında heman demê binkewtinê aslan dewlet netewa ye. Çünkü hanê serdemekî ku sed salê 21 negirtibû girî dest, dewlet netew pêvejû ku dest pê kiribin heta roja îro piştî demê êdî demê xwe derbas dike aslında însan dikare wisa binirxîne. Binkewtinê sîstema Baas ya 53 sale jî aslında hindekî ji bingehê xwe ji wê jî digire. Çünkü sîstemên hegemonîk, sîstemên desthilata yê ku dewlet netew damezrandin, saz kirin, heta ciyekî êdî li gorî berjewendiyê xwe bikarînandin. Parçekirina dewletên netewiyê ku li her çar beşên Kurdistanê bêjin, herekî erkê ku berpirsiyariyek dabûne pêşiyan aslında bi taybetî li ser gelên herêmê, li gelên em bêjin yê Sûriyê, çi Kurd be, çi Ereb be, çi Çem be, çi Sûriyan be, fernekî hemû netewên di Sûriyê de kemera Ereba ku hatibû avakirinê li dora bi taybetî Rojavayê Kurdistanê de aslında dixwastin civaka Kurd tê de bifetisînin. Ji xwe wekî civak jî nedidîtin. Gelek em bêjin gelê me Kurdê di Sûriyê de Rojavayê Kurdistanê jiyan dikirin, heta kimlikê wan bîle nîbû, nasnama wan nîbû. Çünkü wekî ku hemwelatiyê xwe nedidîtin. Aslında binkeftina sîstema Baas heman demê kêfxweşiyekê di nava civaka Kurd de û di nava civakê giştî di Sûriyê de da avakirin. Çünkü bi rastî sîstemeke ho bû. Em bêjin hindek görüntiyê bi rastî ku di televîzyonê de tilê mêze dikî îşkencê ku li mirova kirinê, zîndanê koçiyê kirinê, zîndanê bin erdê koçiyê kirinê, gelekî însanê bêguneh meselen îşkence re derbas bûn. Gelekî însan hene kêfxweşiyê hatîne ser ziman ji bo binkeftina wê sîstemê. Ji ber sîstemeke Baas bû bi rastî sîstemekî ku yanî faşîst bû. Yani em dema dibêjin faşîst aslında sîstemeke faşîst bû heman demê. Çünkü gelek însanê de em bêjin jin be, zarok be, kal be, binkeftina wê aslında ji bo civakê jî bi rastî jî kêfxweşiyekî da avakirinê. Ew çi de îfade kirine bi rastî çi dewlet netewê hebin encamê wan ji heman bi vî awayî be. Yani em bêjin beriya wê jî eynî sîstemê dewleta em bêjin wekî yekî Saddam hebû, yekî faşîst bû. Em bêjin qirkirinê li ser civaka Kurd pêkînandinê, li ser mirwahiyê pêkdînandin, kîmyasala ku barandinê wekî qetliamê Helebçe û Enfalê ku li ser Kurda pêkînandin piştî demekî dema karê em pê xelas bû Saddam di ortê de rakirin. Aslında sîstema Beşar Esad jî binkeftina wê hindek ji vê ve jî girêdaye. Destpêkê pir dane pêş de, tiştî ku dixwastin Rojhilata Navîn de bi taybetî bi dewlet netewa bidine kirinê li ser civakê aslında sîstemên hegemoniyê ku desthilatdar jî aslında xwestin bê vê sîstemê li ser civakê aslında tiştî ku dixwastin pêk bînin bi destê Beşar Esad sîstema Baasana. Êdî piştî wê sîstemê wî xelas bû, dîtin ku nikare bibe be, nikare bibe bersiv ji wan re. Çünkü bersiva herî esasî çi bû? Dixwastin mesela bêjin şoreşa Rojavayê Kurdistanê de dabû destpêkirinê bi rastî Beşar Esad ne dihate diyalogê, ne jî ku bi rastî dibû bersivê ji wan re. Em bêjin bû pirsgirêka Kurd çareser bike, wekî ku îrade nas bike, xweseriya wan nas bike, ne dikarî diyalog çê bike bi wan muxalifên ku di hundirê Sûriyê de hey û yek jî nekarî bibe bersiv ji wan re, hêzên dewletên derve re. Ev her kes jî tê de ye. Yek hêzên hegemonîkî ku didane pêş de, ê dawiyê me mecbûr bi dortê de rakirin. Anîn hêzeke artêşeke ava kirin, anîn cewê carê li dijî wê sîstemê bikarînandin. Yani bi destê sîstemê li dijî sîstemê bikarînandin. Ya elbette xeterî xwe ji bo Rojhilata Navîn heye. Ya bi taybetî wekî Kurd xeteriyeke xwe pir cidî heye. Niha êrişên ku li ser Rojavayê Kurdistanê çêdibin ji parçeyek ji vê wê êrişê ku çêdibe aslında dixwazin Rojavayê Kurdistanê ev destkeftî ku pêşketinê, destkeftîn gelê Kurd pêşketinê, rêveberiya xwe ser bigire. Em bêjin hemû netewên ku dibin paradîgmayeke netewa demokratîk de sinda xwe rêxistin kirinê, bi rastî ji bo vî vê sîstemê tehlîke ye. Çunkî ne tenê em bêjin ku ji bo Rojavayê Kurdistanê, ji bo her çar beşê Kurdistanê bi taybetî tehlîkeyekî xwe yê cidî heye. Çunkî hêzên hegemonîk tiştî ku dixwazin di Rojhilata Navîn de pêk bînin, çunkî Rêbertî beriya vê gotibû 2025 rêbazên şerî were guhertinê, dixwazin aslında Rojhilata Navîn dîzayn bikin. Çunkî tiştê ku em bêjin projeya Amerîkaya sêyemîn çi bû? Dixwe meselen dîzaynkirina Rojhilata Navîn bû. Aslında tiştê ku niha çêdibe hindek ji bingehê xwe ji vê digire. Tesvîra ku derdikeve dixwazin Rojhilata Navîn dîzayn bikin. Demografiyayê biguherin. Her meselen bêjin ereb be, kurd be ferq nake. Li cihekê de asê bikin, bêdeng bikin. Sînorekê li dora wan çêbikin. Ji ber sîstema rêveberiya xweser Aslında dijî wê sîstemê ye, dijî wê sinorê ku dihate avakirinê di nava gelan de parçebûnê xistibûne tê de. Gel bera hevdu dabûn. Çunkî êdî gel ew rastî dît li dijî wê sîstemê derdikeve ji bo wê jî aslında tehlîkeyekî ku mirov dikare bêje heye. Niha di Rojavayê Kurdistanê û di bi taybetî di Sûriyeyê de jî yanê siberojê çi çêbe ne diyar e. Hindik bi rastî jî hindik tehlîkê xeteriyê xwe heye. Û tayb elbette piştî ku binkeftina heştên şebî, Heştên şebî di roja di Sûriyê de meselen faktorekî esasî bû. Heta niha de meselen hêzên heştê şebî bû aslında nedihişt ku ev şerej di roj li Sûriyê de pêş bikeve. Çunkî projeyê wan çi bûye heştê şebî dixwestin hîlala zêrîn pêk bînin ya şîe. Ê dema ku ew li ortê rakirin wê carê berê xwe dane Sûriyê. Aslında yê ku denga Sûriyê diparast hindekî hêzên heştê şebî bû. Ji bo vê jî mirov dikare bêje aslında hindekî binkeftina heştê şebî jî Denga Sûriyê hemû xera kir. Çunkî di Sûriyê de rast e dema dibêjin rejîm aslında rejîm diye tiştekî nemabû. Yê ku ev denge diparast, yê ku dihişt ku bi rastî Sûriye ser linga bimîne yek jî ew bû. Î dema bi ortê de rabû elbette xeteriyê xwe hene mirov dikare bêje. Heval bi rey êwe beramber ew dîzaynên wê ke behstan kir ew şera piştî Sûriye berî bi kuê dibêt. Tenê di Sûriyê de aslında ew namîne. Yanî niha Êrişên ku li ser Rojavayê Kurdistanê çêdibe, dixwazin aslında demografî dema me got degiş bikin, biguherin. Dixwazin êdî li Sûriyê de jî li gorî meselen tiştî ku xuya dike, tiştî ku tablo ku derdikeve, aslında dixwazin dewleteke biçûk ya klasîk jî çêbikin ji bo gelê Kurd. Çunkî sîstema netewa demokratîk li dijî hizbên klasîk e. Hizbên klasîk çi ye? Sinirekî ji bo wan diyar kirine. Ji xwe Başûrê Kurdistanê ger tenê mîze bike hema bi vî awayî ye. Tiştekî di destê wan de ne, îradeyekî di destê wan de nîne. Ji xwe benê wan di destê hindekî hêzên dinê de ne. Meselen çi bixwazin vê dine kirinê. Serweriya wana nîne meselen. Ema serweriyan dewletên derve li ser hêzên Başûrê Kurdistanê heye. Ez çima mînakê didim? Di Rojavayê Kurdistanê jî meselen eger na êrişê ku çêdibe dixwazin dizaynekî çêbikin, Dewletekî biçûk çêbikin Kurde hemû meselen derxistandina gelên li Efrînê û Şehbayê tê te çi manê heman bi vî awayî ye. Em bêjin di milê Helebê de êrîşên ku li ser milet çêkirin aslında dixwazin Kurde hemê bînin alî Cizîrê. Alî menteqeyê Cizîrê Rojavayê Kurdistanê de hemê asê bikin, sinirekî ji bo wan diyar bikin, bêdeng bikin. Tê te manê ku dema eger ew be tê te manê ku sîstema rêveberiya xweser di ortê de radibe. Yanî dewletokeke biçûk dixwazin çêbikin. Heman awayî dixwazin ji bo Îranê jî. Dewletokeke biçûk ya Kurda çêbikin. Dixwazin Îranê jî aslında mirov dikare bêje piştî Sûriyê îhtîmalekî berê xwe bidine Îranê jî. Ema berê xwe bidine Îranê heman demê li Başûr jî. Yanî demografî dema biguherin tê te manê ku dixwazin sînorekê biçûk wekî ku em dibêjin Peymana Lozanê dema ku Kurd parçe kirin anîn dabeş kirin kirin çar beş herekî meselen li bin saya bin siya dewletekî de hiştin. Vê carê ji bo ku ji ber Hêzên ku giştî di dinyayê de piştî ku li hemberê DAIŞ'ê şerê ku çêbû, berxwedaniya ku çêbû, hêza Kurd, civaka Kurd, potansiyelê ku derkete ortê, em bêjin wekî hêzeke hov ya DAIŞ'ê ku şer bîrebîr li hemberê vê ew hêzene hêzên DAIŞ'ê şikest dan kî bû? Hêzê Kurd bû, civaka Kurd bû. Ê ji bo vê jî niha nikarin bê civaka bê em bêjin bo bê gelê Kurd niha nikarin nedîtî ve bên hêza civaka Kurd. Çunkî rêxistineke xwe çêbû, artêşeke xwe ye li hemberî sîstemeke hov şer kir. Ê li bo wê jî meselen niha nikarin siyasetê ku tê te kirinê bê ku meselen hesabê Kurda bikin siyaset were kirinê. Kesî nik li civaka Kurd û gelê Kurd jî wekî hesab dikin. Em li gorî berjwendiyê xwe hesab dikin. Dixwazim mesela mîna bêjim li Rojavayê Kurdistanê dewletokeke biçûk bine ava kirinê. Heman devê ji bo roj heman bêve Rojhilatê Kurdistanê jî heman bi vî awayî. Li Bakurê Kurdistanê jî aslında niha tiştê ku Yanî Erdogan ewqas harbî êrîşê her derê dike aslında piştî wê dem yê berê xwe bidine Tirkiyeyê jî. Yanî dixwazin piştî ku berjwendiyan jî karê wan xilas bibe. Aslında yê ku niha şer dike bîrebîr. Dewleta Tirk nîne, hêzên pişt wî ne wê dine şerkirinê. Wisa Erdogan wekî sîstema faşîst ya Erdogan êrişî ku dike tenê wekî piyonekê di destê wan de meriv dikare bêje. Ji bo vê jî aslında yanî niha ji bo Îranê jî tehlîke ye, ji bo Iraqê jî tehlîke ye, ji bo em bêjin Tirkiyê jî aslında tehlîke ye. Aslında ji bo Rojhilata Navîn tehlîkekê bi vî awayî heye. Yanî ew êrişî ku çêdibe, ew sîstemê ku dixwazin dîzayn bikin. Wane jî hêzên em bêjin NATO ne. Hêzê NATO vê karî dike, yanî pişt vî karî de, pişt vî perdê de ye. Gladyo ye aslında. Mirov dikare bêje aslında hanî ji bo vê jî xetereyekê bi wê Rojhilata Navîn heye, dixwazin dîzayn bikin. Rojê Amerîka yê yê Rojhilata Navîn yê sêhemîn çi bû? Îşte niha pêk tînin, dixwazin vê pêk bînin. Ji bo vê jî ewqas êrişî ku çêdibe, ewqas kes bêde meselen li hemberî ewqas êrişî ku li ser Rojavayê Kurdistanê hate kirinê, meselen Rojava kesekî din ne. Ne hêzê em bêjin navnetewî di mîna bêjin qaşo xwe azadîxwaz dibînin, qaşo civakî yan bêjin pişta gelan digirin, pişta gelên bindest digirin, azadîxwaz in. Heta wekî ku niha xwe bêdeng kirine piştre wekî ku qeherman in, wekî ku xelaskar in xwe bidin diyarkirinê. Li bo vê jî ew êrişê ku çêdibin li ser tehlîkekê bi vî awayî heye yanî çunkî berê çete vekirin aslında dewleta Tirk bi xwe çete ye ji xwe pêşiya vekirine. Bi hovane êriş dikin. Rojavayê Kurdistanê eger biçe civaka Kurd hemû têk diçe. Yanî gerekî her kes li ferqa wê de be, şiyarbûnekê wisa hebe. Ji bo vê jî hanê tenê em bêjin xeterî li ser Rojavayê Kurdistanê ne sîstema bas helbeşiya rast e ama xeterî heman demê li ser her çar beşê Kurdistanê jî heye yanî. Pêwîst e li beraber û şere de çûn amade bin, amadekarîkan li çi astêk de bê? Elbette hanê gereke mirov yanî bi rastî denga heyî baş lê mêze bike. Li gorî denga heyî gerek e civaka me êdî li gorî vê xwe hazir bike. Yanî civaka me li ruhman hazir be, li psîkolojîkman hazir be. Em bêjin dema em dibêjin şerê gelê şoreşgerî aslında civakeke me gerek e li vê milî de bi taybetî civaka kurd gerek e ji bo vê hazir be. Nebêje Rojavayê Kurdistanê niha şer e. Êrîş li ser Rojavayê Kurdistanê çêdibe, destkeftî Rojavayê Kurdistanê çêdibe. Aslında êrîş li ser hemû nirxên civaka kurd çêdibe. Yanî civaka Kurd gerekê li ferqa wê de be, di ferqa wê de be, li gorî wê hazir be, nebêjin li Sûriyê dest pê kir Rojavayê Kurdistanê şer heye. Sibê berê xwe bide Başûrê Kurdistanê, dest be berê xwe bide Îranê jî. Heman hêz ji ber çete ne. Pêşî lê vekirin aslında dixwazin her derê aslında xwe hakim bikin. Yoxsa mesela mîna bêjim niha koalîsyon di Rojavayê Kurdistanê di Sûriyê de heye ne, ema koalîsyon bêdeng e. Û dane diyarkirinê jî dibêjin em dernakevin, em ê tê de cihê xwe bigirin. Mirov dikare wisa bêje. Heval Diyala li nav şere de jinan çi zeredêk dibînin û pêwîst e çi rolêk hebêt? Elbette hanê di dîrokê mêze bikî heta rojê îro di hemû şeran de yê ku bûne qurbanî jin û zarok in. Rast. Ji bo vê jî hanê ewqas êrişî ku niha li ser jin û zaroka çêdibin em rojane zaten dema li mêze dikin bi rastî însan pê ev dibe yanê Tu dizanî ku bi rastî sîstemeke çiqasî bi kîn û nefret li dijî jinê heye. Aslında di şexsê jinê de dixwazin civakê di ortê re bikin. Çunkî jin dema dibêjin civakbûnê îfade dike, edaletê îfade dike, wekheviyê îfade dike û sîstema xwerêvebiriya Rojavayê Kurdistanê mirov mînak bide di hemû beşên civakê de aslında jin pêşengtiya wê dike. Di şer de jî aslında yê ku îspat bû Jina Kurd pêşengtiya wî şerî kir aslında. Di dinyayê de deng verda. Eger di derva de dinya alem hemû berê xwe dide sîstema Rojavayê Kurdistanê heyranê jina Kurd ye ku di li hemberê DAIŞ'ê wekî wekî hov meselen sekinî û berxwedanî kê ew şikesta jin e elbete. Ji bo vê jî herî zêde êrişî jina dike. Çima êrişî jina kirin tê te manê ku êrişan destkeftî civaka Kurd dike. Êrişî ku sîstema netewa demokratîk rêbertî bi pêşengtiya jin dixwaze pêş bixîne, aslında êrişî wê dike. Yewsa bi zanebûn aslında êrişî ku li ser jinê bi taybetî meseleyê ku dibine qurbanî wî şerî jin û zarokên aslında êrişeke bi zanebûn tê kirinê. Êrişeke polîtîk e aslında, siyasî ye. Çunkî dixwazin jinê di ortê de rabikin. Jin di ortê de rakirin tê mane ku civak di ortê de radibe. Yanî civaka Kurd bi çî xwe ye? Bi em dema dibêjin jin, civakbûnê em îfade dikin, çanda em îfade dikin, em bêjin ji kimlîka em îfade dikin, ji hemû yanî beşên civakê dema em dibêjin jin tê de xwerêxistin kiriye, êrişê li ser jinê tê de kirinê, yê ku herî dibine qurbaniyê wî jî jin û zarokên. Ê ji bo vê jî gereke hemû jin bi destgirtinekî xurt xwedî li wan derbikevin. Jineke ger weke were qetilkirinê gereke bizane sibê suraya wê ye, nobeta wê ye. Gereke li gorî wê zanebûnê tev bigere, gereke xwedî bertek be, xwedî refleks be, gereke dinyayê xerab bike aslında jin. Çunkî. Ma dema dibêjin jin ne şexs e, civakek e. Ê ji bo jî her dibine qurbanî ev in. Gerek e jin vê mijarê de xwe bikare rêxistin bike, xwe biparêze. Xweparastin bi zanebûn dibe. Yanî ew e bi çek be gerek e xwe birêxistin bike, xwe biparêze. Ew e di barê siyasî de be gerek e xwe rêxistin bike, xwe biparêze. Ê herî zêde çima me gotanê dibe qurbaniyê vê şerê jin û zarok in? Ji ber yê ku rêxistinbûnê ava dike jin e. Ê dixwaze civakekî ku di ort yanî civakekî ku rêxistinkirî dikare li hemberî sîstemê derbikeve, parastina xwe bike, şer bike. Di hemû milî de. Li dijî sîstema qirkirin û tecawuz û kuştin û yanî hemû milî de jin kom dike aslında li dijî wê derdikeve. Rêxistinbûna jinê ji bo wan tehlike ye. Ji bo wê jî herî zêde dibine qurbaniyê wî şerê jin û zarokên yê herî zêde jî êrîş li ser wan tê kirinê. Ji bo vê jî hanê gerek e mirov bikare xwedî li wan derbike. Meselen îro bi Şengalekê duyemîn bi rastî dema em dibêjin zêndî dibe aslında dîrok zêndî ye. Yanî em pir dûr neçin kî qetlîama ku li ser Şengalê pêk înandin ne herî zêde yê ku bûne qurbanî jin û zarok bûn. Birin di kolana de de firotin wekî kole ya. Heta na gelek aqûbeta jina ne diyar e. Di Rojavayê Kurdistanê de jî hema bi vî awayî bû. Yê ku herî bûne qurbanî jin û zarok in. Görüntiyê ku derdikevin bi rastî tesvîrekê ku çi ye yanî em pir ji dîrokê xerîb nîn nenasindin. Dîrok zindî ye. Şengal dîsa zindî dibe. Dîsa heman bi vî awayî êrîşî ku herî zêde hate kirinê çi bû? Jin dîsa girtin birin wekî kole, zarok ber ber pexelên zarok dayika girtin birin çûn. Însana nekare wê tehemûl neke gelek însana xwe kuşt meselen. Ew görüntî yanî wehşet e ku êrîşî ku herî zêde li ser jina ji tê kirinê ji bo vê jî herî zêde niha dibine qurbaniyê wî bi rastî jin û zarokên ji bo vê jî berî her tiştî jin gereke xwe bike hêza parastinê xwe rêxistin bike parastina xwe bike. Jin ancax bikare parastina xwe çêbike. Ev jî bi rêxistinbûnê dibe. Rêxistinbûna jina xurt be, parastinê jî xurt dibe. Yanî ji bo vê jî mirov dikare wisa bêje. Heval Diyar ew hêrişanê ke li Rojavayê Kurdistan heye, pêwîst e sê beşekanî dîkeyî Kurdistan, Rojhelatî Kurdistan, Başûr, Bakurî Kurdistan, pêwîst e çon xawendarî li Rojavayê Kurdistan bikin, bibine dengî Rojavayê Kurdistan. بە تایبەت لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان و ئێران کە بەرێژ خاوەندارێکی زۆر کردرا لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان، پێویستە دووبارە چۆن ببنە دەنگی ڕۆژاوای کوردستان لە هەر سێ پارچەی کوردستان؟ هەلبەتە هەنێ دەمە مە گوت ڕۆژاوای کوردستانێ بەڕاستی ڕوومەتە گەلێ کورد تەمسیل دکە و یا ژنên کورد تەمسیل دکە. Ji bo vê jî hanê dema min got hanê gerekê her kes nebêje Rojavayê Kurdistanê parçeyê bû Rojavayê Kurdistanê yan bi ferasetekî ku şerên taybetê îro tê temeşandinê dibêjin îşte pkk li ber gerekê destê xwe li pkk bikişînin aslında dixwazin behane peyda bikin êrîş çêbibe. Şerê taybet gelek tê meşandinê gereke li hemberî wî şerê taybet gereke civaka Kurd hindikî şer bide vê mijarê de. Ya dinê Rojavayê Kurdistanê dema em dibêjin Ça bi rihê ku dema pêvajoya şerê Kobanê dest pê kir, civaka Kurd her kes xwedî li Rojavayê Kurdistanê derket û bi vê rihê aslında gerekê dîsa xwedî li Rojavayê Kurdistanê derbikeve. Di Başûrê Kurdistanê de em bêjin bi rastî bertekên heyî pir lewaz in. Ew bertek têrê nakin ku li beramberê êrişê ku hovanê ku niha li ser civaka Kurd tê temeşandinê. Gerek e bi ruhekî netewî bi rastî xwedî lê derketinekî çêbe. Bi cemawerî derketina tenê bi daxuyaniyên zeîf nabe, lewaz nabe. Yanî pir bi dengekî heye, dengekî lewaz e. Tê tey manê ku erêkirina êrişan e. Erêkirina êrişa ku tê tey manê ku bi rastî yanî êrişê vere kirinê jî ji ber rewa tê dîtinê. Aslında ji bo wê jî gerek e bi xwedî bertek be yanî. Bi daxuyanî wisa tenê çend daxuyanî biçûk nabe. Bi çend siyaset kesên siyasetmedar em bêjin welhasil rewşenbîr in yan jî hunermend in vê ne tenê têrê nake. Gerek e bikarin bi rastî bi cemawerî Her kes derke kolane de berê xwe bide Rojavayê Kurdistanê. Berê xwe bide Rojavayê Kurdistanê bi cemarî gerekî xwedî lê derbikeve. Her kes bikeve xiyabana de. Rojhilatê Kurdistanê jî heman bi vî awayî. Rojhilatê Kurdistanê bi rastî ew hêstên rihê netewî daha pêş e. Kişe mijarê de mesela mîna bêjin dema pêvajoya ku mirov mînaka girtina rêbertî bide. Yanî bê ku meselen hanê xebatekî pir cidî were meşandinê. Ema hêstekê netewî hebûne dema pêvajoya girtina rêbertî. Her kes derkete xiyabana, qêriya, bertekê xwe nîşan da. Xwedî derketinekî wisa çêbû. Di Rojavayê Kurdistanê de çunkî zanebûnekî wî eger hêstekî netewî, rihekî netewî hebe, zanebûnekî wî civakî hebe, xwedî derketinê li Rojavayê Kurdistanê jî mirov dikare bêje ji vê bû. Dema pêvajoya şerê rehê şerê Kobanê. Aslında bangawaziyê me wekî ku bi rastî civaka me Rojhilatê Kurdistanê hindekî ji xwe derbikeve. Xwe derketin çi ye? Xwedî ji vê nirxê derketin bin gerekî çêbe. Bi ruhê şoreşa Rojavayê Kurdistanê, ruhê Kobanê, em bêjin şerê Efrînê, Serê Kaniyê wana Girê Spî bi wê ruhê, bi wê seferberiya ku dabûne destpêkirinê beşdar dibûn bi hemû milî de. Hem bi însan beşdarê rêxistinê bûn berê xwe dane Şoreşa Rojavayê Kurdistanê, hem bi milê madî de, hem di milê ku manewî de destekdayîna ku çêdibû, gereke bi vî ruhî seferberiyekê gereke bi vî awayî de dest pê bike di Rojhilatê Kurdistanê de. Xwedîderketinekê bi vî awayî çêbibe. Yanî niha hindekî bêdeng e. Bêdengbûn bi rastî gereke çênebe. Yanî bêdengbûnekê yekê çêbe sibê sirayê wan e wan jî. Yanî gerek e bi vê zanebûnê, vê zanistê bûnê bûnê gerek e talê be. Dema em dibêjin Rojavayê Kurdistanê hebûna gelê Kurd mirovatî temsîl dike, wê demê gerek e em li ferqa wê de bin, zanebûna wê de bi xwedî lê derbikevin. Em gerek e soqaqa xiyabana tujû bikin. Çawa bi rihê em bêjin şoreşa ku Jin Jiyan Azadî dest pê kirine, bi vê rihê her kes berê xwe da kolana, hemû civak ku di Rojhilatê Kurdistanê tenê bajarê Kurda de nema, li Îranê giştî bela bû berê her kes daket xiyabana. Xêriya, gerek hema bi vî rihî be xwedî xwedî derketinek li Rojavayê Kurdistanê çêbe. Di Bakurê Kurdistanê jî hema bibe. Yanî re Bakurê Kurdistanê jî ramanê ku bi rastî ev qasî dagirkeriyekê jî heye. Yanî bi rastî yanî dewletekê faşîst e. Yanî yek nevê re basa kurdbûnê bike. Yanî heta peyva kurd bile jî aciz e. Yanî bertekên heyî dîsa ji têrê nake. Yanî ramanê wê jî gerek e bi ruhê ku bi rastî pêvajoya dema ku em bêjin hilbijartina de bi ruhekî ku gelê me yê Wanê Çawa xwedî ji ew ê xwe derketin, şerdarî xwe derketin. Aslında bi vî ruhî, bi ruhê ku pêvajoya dema şerên Rojavayê Kurdistanê li Kobanê dest pê kir, her kesî sînor girtin, piştgîriya gel gelê Rojavayê Kurdistanê girtin, xwe kirin mertal bi roja ser sînor ser sînor bernedan, bi mal û bi can û her kes xwedî li Rojavayê Kurdistanê derket. Bakurê Kurdistanê ji heman bêwayî gerekê xwe xwedî derketinekê li Rojavayê Kurdistanê çê bibe. Çawa ciwanê Kurd, jin, kal, pîr her kes sînor derbas kirin ew gerontiyê wî gerekê bi vî ruhî seferber bibe nasanda xwedî xwedî derketinekê li Rojavayê Kurdistanê gerekê bi vî avayî be. Yanî bertekê neyê têrê nake elbette ew bertek dikare heya ciyekî be. Ema ew ji ber demekê pir qritîk e bi rastî demekê hesas e, demekê dîrokî ye. Civaka Kurd eger gelê Kurd di vê zanebûnê bi rastî ev dîrokeke qedera civaka Kurd aslında dîroka gelê Kurd îfade dike ew na kêliyên hesas in. Eger bi vê ruhê bi vê zanebûnê em xwedî vê dernekin ew destkeftî destê gelê Kurdê here. Peymana Lozanê dîsa xwe nû bike. Ji bo vê jî em neyêlin peymaneke Lozaneke din dîsa were jiyankirinê gerekê bi vê zanebûnê her kes Yanî bi erka xwe re be min dikarim ê bêjim. Heval کاتی بەرنامەکەمان کەم ماوە پرسی داویتان لێ بکەم پەیامی ئێوە وەکو فەرمانداری هێزەکانی پاراستنی ژنانی ڕۆژهەڵاتی کوردستان هەپەژە بۆ تەواوی گەل گەنجان ژنان لە هەر شوێنێک کە هەن بۆ ئەو دۆخەی کە هاتۆتە ئاراوە تایبەت ڕۆژاوای کوردستان کە ڕووبەڕووی ئەو قڕکردن و هێرشانە دەبێتەوە چییە؟ Herê dawî ji min re dixwaze vê bêje mesela hanê nirxandin me kirin yanî gereke xwedî derketinekî çawa yanî bi vê hesasiyetê bangawaziyê me wekî bi rastî hêzên parastinê jinên Rojhilatê Kurdistanê bi taybetî jin û ciwan ew ye ku em her kes berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê yanî beşdarê nava refê şoreşê bibin û berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê li hemberê ku bi rastî dijmin şerkirin Erka her kesî ye. Yanî niha Rojavayê Kurdistanê dema em dibêjin bi rastî her kes di nava jin û zarok û kal û her kes di niha di malê xwe de wekî çeperekî lê yanî malê xwe kirine çeper aslında. Çunkî tenê li cepheyê pêş de nîne şer. Em bêjin li beramberê sing bi sing bi dijmin re şerkirin ne. Yanî ciyekî ku nemîne dijmin êrîş neke nîne. Ji bo vê jî banga zîm ew ye bi rastî li vê zanabûnê bi vê ruhê ku Me pênase kir hanê pêvajoyên şoreşê Rojavayê Kurdistanê dane destpêkirinê. Bi vê ruhê netewî jin û ciwan berê xwe bidin şoreşê û berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê. Ew erkê mirovî ye. Erkê însanî ye gerek em her kes xwedî vê rûmeta xwe derbikevin. Ew dema şerefê, şeref jî çi ye em bikarin xwedî ji vê şerefa xwe derbikevin. Rojavayê Kurdistanê aslında ji bo me civaka Kurd bi taybetî wek Rojhilatê Kurdistanê û civaka Îranê giştî aslında dema em bêjin rûmeta mirovahiyê temsîl dike wê demê em xwedî gerekê vê rûmetî derbikin em dora wê bibin xelek bi hemû varê de em bibin destek jê re. Pêwîst bike bi çalakiya, pêwîst bike bi beşdarbûna, pêwîst bike bi madî, manewî gerekê her kes beşdarî wê bibe xwedî jê derbikeve. Bangaziyê me herî dawî ji bo ew ye. هەڤاڵ دیالە سپاستان دەکەین بۆ ئەوەی کە کاتتان بۆ دانێن بۆ نرخاندنە بەنرخەکانتان زۆر سپاس کە بەشدار بوون. زۆر سپاس بۆ ئێوەش. بیسەرانی ئازیز بەو شێوەیە گەیشتینە کۆتایی بەرنامەکەمان بابەتی بەرنامەی ئەو هەفتەیەمان شەڕ و ئاڵۆزیەکانی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست هەروەها هێرش لەسەر ڕۆژاوای کوردستان بەو مەبەستە میوانداریمان کردبوو لە هەڤاڵ دیالە ڕۆژهەڵات دەستەی فەرمانداری هێزەکانی پاراستنی ژنانی ڕۆژهەڵاتی کوردستان هەپەژە تا بەرنامەیەکی کە و بابەتێکی دیکە هەر شاد بن.